Destpêkê hûn bi xêr hatin endama Meclisa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokrat. Wek hûn zanin ev 5 sal ne ser dagirkeriya Efrînê re derbas dibe. Rastî meriv kanê bêjê rojekî reş e, rojekî şermê li ser rûyê mirovahiyê. Yani rojane wek alem dinya tev de nivîsê û kiryarên dewleta Tirk û çeteyên wan di Efrînê de got bi havane li ser vê gelî vatê. Ji kuştin, ji revandin, ji qutkirina dara, ji revandina şûnwarên me yani bê bê bidawîkirin. Rojane kiryarên dewleta Tirk di Efrînê de heye. Û li kêlek wê jî gelê me ku ê koçber bîye bi darê zorê ku di ê di Şehba de de jiyan dike, di hundir kampa de jiyanekî pir zehmet jiyan dike, di yanî di dorpêçkirinê de nîzama Sûrî jî nêlê yanî tiştên pêwîstî ê Ji bo wê miletî nêlê derbas bê wek şîre, wek mazote tiştê pêwîstî nêlê derbas bê. Heftê wetayê ku dewleta Tirk û nîzam bi hev re hevkar in. Yanî dixwazin vê gelî bikujin. Hin di hundir Efrînê de milet dikujê û koçber kir, him jî di Şehbayê de wê gelî kirî çemberê. Rastî him jî piştî vê zilzala ku çêbîye, Yanî milet carek dî êş kişand, carek di koçberî çê çêbû û hîn jî milet kirine çemberê. Rastî zehmetîkî wê mileta dikişîne. Him jî kêlek wê miletê ku koçber bîyê li her derekê zor û zehmetiyê dikişîne. Çimkî bi darê zorê ji malê wan derketine. Yanî wê gela tekoşîn dike ber xwe dide rojane ji bo vegerê. Çavê wan li vegerê ye. Yanî tu wana bibê tu çi dixwazê li dinyê dibê vegera Efrînê. Ji ber wê yanî em di tişkî di jî dixwazin bêjin yanî meşrûekî pir xetîr di hundir Efrînê de çêdibe vê dawiyê bi taybet piştî zilzal ku çêbîye yanî mustewtanata çêdikin miletê rasan ê Efrînê bi darê zorê ji malê wan derdixin û dibê va mejwera mal çêkirine Di bin çadira de wan bi cih dikin. Yanî cî warê wan dibin şer'î, dibê zilzal çêbîye, malê wan xirabîye, malê wan, erdê wan dibin, niha jî mustewtanata çêdikin ji bo gelên tirkmen, gelên ereb di cî wan, ciyê wan de bi cih bikin. Yanî pir însan hevdîtinê, yanî têkiliyê me jî bi Efrînê here hene, dibê malê me yanî Xira nebî jî dibe bi darê zorê ji me ji malê me derdixin, malê me xira dikin û şûnê ava dikin. Yanî ev tê çi watayê? Yanî tê watayê ku şer'î arta bi alemê re dibêjin malê wan xira bîne mala ava dikin. Wê malê ava jî dikin ne ê gelê Efrînê di wir de ci bikin. Eva jî meşrûekî pir xetîr di hundir Efrînê de çêdibe min xwest balê bikişînim li ser. Rastiya dawiyê de jî dixwazim bêjim yanî êdî bes ji koçberiyê, êdî bes ji şer re. Êdî bila vê gelê Efrînê û gelê tevahî Sûriyê vegerê cî warê xwe û bi aştiyane bi hev re jiyan dike. Bangaweziya min ji munazematên navnetewî, ji her dewletekî menî di vê meselê de û ji her însanekî re got dextê bi dewleta Tirk din. Ku bila ji Efrînê û ji tevahî herêmên Sûriyê derkeve û êdî bila vê gela carde edibê bi aştiyane bi hev re jiyan bike. Spas ji we re.